Ji ber êrîşa rejîma Sûriyê û hevalbendê wê yê Rûsî di heyama 72 demjimêran de 600 malbat ji rojavayê gundewarê Helebê derbider bûn. Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihand ku pêla derbideriyê ji bajarok û gundewarên ku dikevin rojavayê Helebê de berdewam e, ji ber ku rejîma Sûriyê û hevalbendê wê yê Rûsî bi balafirên şer devera kêmkirina asta şer topbaran dikin. Li gorî ku Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovan ragihandiye ku bêhtir ji 600 malbatê di van rojên dawiyê de ji gundewarê rojavayê Helebê derbider bûne. Di nav wan de malbat hene ku ew bi xwe derbiderê bajarê Idlibê û Hemayê û deverin din ji Sûriyê ne û ew derbider berê xwe didin deverin sînorî bi Tirkiyê re. Tevî ku rewşa mirovî ya derbideran xerab e, hîn jî tu karvedan ji civaka navdewletî li ser kiryarên ku rejîma Sûrî û hevalbendê wê yê Rûsî di derheqê sivîlan de tên encamdan nehatiye kirin û tevî rêkeftina Sûçiya di navbera Rûsî û Tirkiyê de ku dibe ew dever bibe devera kêmkirina asta şer, lê rejîma Sûriyê pabendî bi wê rêkeftinê nake û pêla derbiderî û hejmara qurbaniyan ji sivîlan jî zêde dibe.